Her çend qerebalxî li bazarê Duhokê heye belê ji ber giranbûna pêdiviyên rojaneyên jiyanê û wekû pêdivî hawlatî kelûpelan nakirin. Wek beşek ji dukandaran daye diyarkirin ku ev livîna li bazarî pitiriya wan xelkê geştyar in. Hawlatî jî dibêjin heta ku qerebûya paşekewtê mûçey nehête dan xelkî bawerî wekî caran nemaye û pêdiviyên xwe hemiyan nakirin. Ji ber vê yekê jî bazar gelek lawaz bûye. Nûke em heqê avê deyn, yê karebê deyn, yê kereba malî de deyn, yê gilêşî deyn, yê heresî deyn û şinîka dolar vî rengî. Bo her ke ew tiştê me dikirî berî salekê me cumleyê dikirî bi xwe xêrek tavê te ser difirot. Yanî ew qîmeta me li dikanê par lê difirot ev sala em li cumleyê dikirîn bi wê qîmetê. Û şinîka tu dê xêra xwe jî avê ser. Yanî hindek cara digihî te wî hedî bo her ke mirov şerm ke tu se'ra bêjte xelkî. Xwedê bazar yê lawaz e û yê bê ser û ber e. Xaseten ev misafira wextê tên ev siyahetên yanî barabtir vê gavê şolê hemî dikanayê serhindê. Yanî xelkê Duhokê ve wekî dibêjin yê lawaz e gelek. Heke pêviya xelkê Duhokê ve bît. Çimkî resîd nîne û wez'ê wayê têkçûye. Yanî bazarê rub'ê dikin yanî bazarekê teng e wisa. Heke yanî barabtir siyah bêne vê dikandar şêt teqrîben jiyana xwe dabîn ket. Bîna bazarî ez rojane sîkê de heqet yanî tişt gelek giran e û bilmiqabil jik tesîr dolar e jî yanî giranbîna dolarî ye. Yadî ji vîya bit ku hikûmet ev paşkeftê xelkê ku di qasid xwe de hilgirtî yan kirî di berîkê xwe de vîya bite xelkê ku eleqen sê çar moçeka pêk ve dabeş kite ser xelkê heta sîkib zivrit wes'ê berê yanî xelk bişêt kirîn û firotinê bikit. Demeke ji ber bilindbûna bihayê dolarê hemî pêdiviyên jiyanê bi rengekê berçav giran bûyne. Ev e jî bûye egerê sistiya bazarê û dukandar jî dibînin ta ku wekû caran bihayê dolarê nehête xwarê, cimocol li bazarê dê herê lawaz bît. Çunke kirîna her tiştî di niha de bi dolarî ye. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.